Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Gelek birayên ezîz sihbeta min îro ser vê tiştê ye. Tu ser riyê dinyayê tu çi bikî bike hinekê behsa te kin. Ez ê meselekê bêjim ez ê dîsa ê me ser sihbeta xwe xwe dihesike. Bêjin Nasreddîn Xoca û nevîgiyê xwe hebî kerikê va jî hebî. Ev her du yê çar cara ber qehwe gire borin. Gelek taze gay xwe em bidîne înşallah. Înşallah hînê feydeyê jê bînîne. Nasreddîn Xoca neviyê xwe li kerî salat kitin ber qehwê re diborin. Hinek qehwê de rîniştîne dibêjin maxaba vekê ev pîrê he rê ve çitin ev tifalê he yê li vî kerî salat bitin. Ma fêd nakitin hema bila wî ba bibitin bila ew pîr lê salat bibitin. Sehet kin Nasreddîn Xoca ew zedverine cara didweyê lê zeverin. Nasreddîn Xoca lê saz bitin, neviyê wî paz bitin, kerê xwe bere qehwê re diborînin, hinek dî vêje taxibin. Bijin ma xwe bo vekî ev pîrê heye hejhejûk, yê çûyê lê sa birî, fêhêd naketin hema bila ew tifal jî lê sa kiriba. Ma çima wî gencî jî lê sa naketin. Sehet kin. Vê cara yê cara sêyê êne lê zevirin, her du li kerî sa dibin. Her du li kerî sa dibin ber qehwê re diborin, hine dît axibin. Bijin ma xwe ev heywana he guneh e, ma wîjdar û wîjdana van nînetin, ev bê wîjdan in yanî çima her du li kerî sa dibin. Heywana Xwedê guneh e. Sehet kin. Cara çarê têneyê lê zivirin, her du pat bine, çi kes lê sa nabitin, sona jî ber qehwê re diborin, hine dî vêca dibêjitin, ma xwe bivek ev e bêaqil in, heywanê waye heyî lê sa nabin rêve çitin. Gelek birayên ezîz, ma başqe çare ma ev Nasreddîn Xoca û neviyê xwe tiştkê bikine. Tu çi bikî bike yanî ser riyê dinyayê, tu qenc bî yê bêje çima qenc e. Tu xerab bî yê bêje çima xerab e. Tu rast bî yê bêje çima rast e. Tu ne rast bî bêje çima ne rast e. Birayên ezîz, şexsiyeta min û xwe jî heger min guhê xwe daba gelek xelkê, min ev vîdeo jî neçêdikir. Heger min guhê xwe daba xelkê, ez neçûm mizgefta. Ez neçûm yanî ez pê vî dînî nediketim. Ez pê dînê xwe nediketim. Wey heçkê bibêjitin yaw ev çi rih e, hinê bêjin ev çi komik e, hinê bêjin ev çi tizbî ye, hinê bêjin ev çi cil û libas e. Tu çi bikî bike ser riyê dinyayê hinê ezmanê xwe dirêj kine derheqê te de. Vêca çawa guhê xwe nedin wa? Heger tu bizanî tu wey rêya Xweda û Resûlê wî aleyhîsselatu wesselam. Heger tu bizanî tu rêya Quran û sinnetê de yanî guhê xwe nede wa. Ji ber vê tiştê min rêya xwe dewam kir elhemdulillah heta îro ez hatîme. Vêca birayên ezîz ê mana satê manet kî çi bêje hewa bila bêjitin heger hewa vekirê sûzgeca Quran û sinnetê re hewa derbas kir hewa vekirê vê qarşiya hewa de xelet e neyaretiya hewa divê ji hewa aciz e çingû îro lê pêş ketîne guhê xwe nedinê. Bizanî hîn wayê Quran û sinnetê ne temam e. Lê belê heger hîn bizanî hîn tersê Quran û sinnetê ne camêrgê nesîhet li hewa kir wê ji xwe re bigirin. Di vê de serhildanê berde nekine. Serê xwe carna bikarin nifs bikin bêjin wellahî Xwedê xêrata mezin ketin min nedizanî ez hûlê şaş im gora Quran û sinnetê înşellah ez ê şir û pê de xwe rast kim. Vêca ya Rabbî tu wey fêhnê me neyê me ya Rabbî. Tu me rast û dirûst bikî, tu me ber û însanê rast û dirûst bînî. Amîn welhemdulillahî Rabbil alemîn.